راپۆرتن کەناڵ و مالپەرن جیهانی ئاشکارەکردن کوشاندەیە تایبەتی ئەمریکا بۆ سووریە پێشنیارە بەڵاوبوونە هێزên تورکی لە ڕۆژهەڵاتی چەمێ فەراتێ کریە. مالپەرە ئەلمۆنیتۆر دە راپۆرتەکەدا بەڵاوکرد و جێمس جێفری شاندەیە ئەمریکا بۆ سووریە لە گەلبەرپرسیارن قەسەدە جڤایە و ژوانڕە گۆتیە و ژمارەیەکە کێم ji hêzên Tirkiyeyê li Rojhilatê Çemê Feratê belav bibin. Weke malpera Elmonîtor dayê xuyakirin ku mebez ji belavbûna hêzên Tirkiyê li Rojhilatê Çemê Feratê çavdêrîkirina navçeya arameyek û biryare li Rojavayê Kurdistanê werê avekirin. James Jeffrey dê çend rojên borî de li gel berpirsyarên Tirkiye derbarê pêşeroja Sûriyê civiye. Li gel İbrahim Kalin berdevkê serokatiya Tirkiye li ser avekirina navçeya aram bibe pêde rêkkeftiye. û ji aliyê xwe ve jî Mudar Hemed berdevkê êlên Hereban ragihand ku Amerîka û Tirkiye li ser rêvebirina dewriyên hevbeş li Rojhilatê Çemê Feratê rêkkeftine heta ku hêzek ji xelkê navçeyê werê damezrandin. Fuad Alîko endamê hevpeymaniya niştîmaniya opozisyona Sûriyê jî ragihand ku rasta pêşketin de danûstandinan de derbarê avekirina navçeya aram heye. Lêhîna torêkeftinên fermî dê vê derbarê de nehatina ragihandin û ew ê tê ragihandin. Vê tenê dezgehên ragihandinê yên Amerîka wan nûçeyan belav dike.